Rihekî mezin bû wê rihî germayiya xwe şewqa xwe dida Rojava jî. Rojava hevalên wê derê ku ew zehmetiya dikişandin. Vê derê ku dema em ber sînor top dibûn ew germahiya ji me digirtin şewq tevî her tiştî. Berxwedan ser wî hawayî hinkî mezin. Bi wî rihî belkî yani be em neçin wî alî ema vî alî de jî me rihê dayî wê derê bi wî rihî Kobanî serkeft. Serkeftina Kobanî tevahî Rojava destkeftê Kurda em îro jî we destkeftê xwe ji bo biparêzin. Yani dîsa hatina me vê derê me kane bêjin fikr û ramaneke xastek xasteka me. Em naxwazin gelê me li wê derê. Bes êdî bes.